Şopînerên bernameya Pirsa Me xelata we ev dem û hemû demê we xweş bin. Di vê xeleka xwe de me berê xwe daye gundê Çûlê yê girêdayî bajarê Amûdê. Em ê pirs û xelatên xwe bi gundiyên gundê Çûlê re parve bikin. Lê berî ku em pirsa xwe nas bikin û gera xwe dest pê bikin, em pirtûka xwe nas bikin. Şêxoyê Çibîr mirovekî kal û welatparêz e. Di dilê wî de hezkirina welatê wî Kurdistan û gelê wî mezin û nirxdar e. Hema bêje tevahiya temenê xwe bi tekoşîna ji bo azadiya gelê xwe re derbas kiriye. Bi gelek partiyan re xebitiye û di zîndanê de jî ji bo heman armancê rastî îşkenceyê hatiye. Şêxoyê kal li temenê xwe yê mezin nenihêrî û bê dudilî bi gerîlayên azadiya Kurdistanê re xebatên xwe kirin. Bi merdî û dilekî xweş lawê xwe yê bi navê Tengezar diyarî şoreşê dike, ew jî dikeve nava kerwanên nemiran. Pirtûka 40 Rojên Çile bi gerîla re bîranînên wî yên bi gerîla re vedibêje. Çawa ew nas kirin û bi çi giyanî bi tevî temenê wî yê mezin têkoşîn li kêleka wan da meşandin, wekî çîrokên rasteqîne vedibêje. Her wiha serpêhatiyên bi hevalên wî re yên ku şehîd bûne bi hestekî zelal vedibêje. Şêxmûsê Çibîr di bîranîna xwe bi hevalê Azad re dema ku xatirên dawî jê dixwaze wiha tîne ziman. Me hev himbêz kir û wiha ji min re got, Tenê ez ji te dixwazim ku tu rajî çeka min û li hemberî van kedxwaran şer bikî. Ji ber rêça Serok Apo bi berxwedanê gihiştiye vir. Hinkî min zanîbû ku axaftina wî ya dawî ye. Pirtûk ji weşanên Komîteya Wêjeya Rojavayê Kurdistanê ye. Di gulana sala 2019 de ji weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, em niha pirsa xwe nas bikin. Pirsa me ya vê xelekê, Nelson Mandela serokê kîjan dewletê bû? Em ê rajin vê pirsa xwe derbasî nava gundê Çûlê bibin, bi gundiyan re parve bikin. Yê ku dizanê ji xwe em ê xelatekê bidin wa. Em niha bi hev re berê xwe bidin gundê Çûlê. Merhaba ji we re. Çaxê we bi xêr. Merhaba ji te re. Çawa yî? Tu baş î? Merhaba. Çawa yî? Tu baş î? Em bên cem we rûnin. Em bên cem we rûnin. Çawa ne? Ka te rûnin. Çawa ne baş e? Merhaba ji te re. Ehlen we sehlen. Ser çawan sax bin elhamdulillah. Sax bin. Ehlen we sehlen. Ez Ebêd bavê Beşîr ji Çûlê me. Ji Çûlê. Tu xwediyê malê? Ez xwediyê malê me. Xwediyê malê û ew mêvanê te ye. Mêvanê min e, apê min e. Ehlen we sehlen. Ê ser ser ser. Sax be wela. Hûn ji xelkê gund bi xwe ne? Xelkê gund bi xwe ne. Çi karî dikin gund? Wela zîraetê dişixulin. Wa çawa ye? Rewşa zîraetê îsal çawa ye? Bi xwedê wesat e. Baran kêm e. Baran kêm e. Me av dayî ma xwedê. Yanî Seqî. Yanî tu dibê hêvî hene vê. İnşallah. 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 Erê wala. Rewşa gund çawa ye? Wala baş e, gund baş. A ê baş. Baş, elhamdulillah. Em ji bernama pirsa me xelata we ye. Ehlen ve sehlen. Em hatine em pirsekê dikin. Ser çawa. Yê ku zanê em xelatekê dikin. Ser çawa. Pêşî em wan nas kir, rewşa wan Ehlen ve sehlen. Em hatin vê dê mêvandarî Ehlen ve sehlen, ser çawa. Ma em qebûl kirin wala. Ehlen ve sehlen, ser çawa. Ehlen ve sehlen. Em pirsa xwe bikin. Bêj. Ji xwe ben got, tu zanî bê me xelatekê bidin te. Kerem ke. Tu şaş bike ji xwe vam hatim mêvandarî. Hadî, ehlen ve sehlen. Ser çawa. Pirsa me ev e. Nelson Mandela serokê kîjan dewletê bû? Ê wala Nelson Mandela serokê Cinûb Efrîqya bû ez dibê qey. Ê ji ber rastiya wî ew xistin hepsê 25 sal di hepsê dima. Piştî derket û dawî bû belkî reîsê Cinûb Efrîqya bû. Belkî. Na na bû bû reîs yanî bû reîs temam e weh. Ne şaş bî. Na. Belkî dewletek bû. Ê kû de yanî? Nizanim. Na Cunûb Efrîqyayê ca kû de yê welleh ez nema bi dabit yanî ez zanim Cunûb Efrîqyayê. Yanî Cunûb Efrîqya Başûr Efrîqya. Tu jê bawer î. Pirsa me ew e ji xwe tu zanî bê heke rast bê min xelatê bidin te şaş bê. Sudî adî ye welleh bes ê me ez zanim pê Cunûb Efrîqyayê. Yanî em xwe hewce dikin xeyara te bidin te. Kêfa te yê. Em ê çar bersiva bidin te. Kerem ke. Belkî hema te biguherê nêrîna xwe. Erê Kamerûn, Senegal, Kînya û ji xwe Başûrê Efrîqya. Na Başûrê Efrîqya. Başûrê Efrîqya. Xelas. Evet. Ku şaş bê. Ku şaş bê nedin. Şaş bê şansê te tune ye. Na na Cinûb Efrîqya ye. Ê tamam. Wekî dê Yanî Nelson Mandela ji bo me meselen tê çi watê? Mesela wekî Kurd. Walla wek remzekê bi xwe tê ji kê re be ne ji Kurd tenê re be ji çi miletî re be lê wî zilm netehemiland rastî bû timî. Ê ji ber wila ew xistin hepsê 25 sala ma yek rastiyê bixwaze wî 25 sala bavên hepsê. Ev ne ne edalet ve yanî. Rastiyê dixwaze. Talima rastiyê dixwaze gerek Merov bide dû wî. Merov ne dû yekî xwar û şaş û. Yanî tu dibê ew jî ji bo me wesa wek kurd e em wî jî wek sembolekî bibînin. Wela baş e. Çi kes be yanî got ji miletê xwe re baş be ew baş e. Çi kes be. Bera Cinûb Efrîqya be, bera li Zambiya be, li Kînya be, bê li ku be elmuhim. Çi kes be miletê xwe re baş be baş e. Ê temam. Em ê bersiva te ser vê bimînin. Başûrê Efrîqya. Û me got rast me xelata te bidin tu. Şaş bi xwe vam hat mala mêvandarî we jî me hûn nas kirin û li me biborin. Tamam baş e. Spasiya we dikim. Ahlen û sahlen. Ser çava hatine. Merheba. Çawa yî? Tu baş î? Halê te ye? Kam te nas bikin? Navê min Abdulkadir Şêx Husên ji gundê Çûlê. Tu ji gund xwe yî? Ez ji gund xwe me rast e. Tu çi dikî niha te kar dikî tu şixulê? Wellahî niha me wilo hînkê di erd şixulê ne em dert. Tu zîraetê dikî? Em zîraetê dikin em şter meşterê xwe çê dikin erê. Di erdê xwe çi çandiye bi der? Wellahî ez ê bikim ez ê bikim xiyar, ez ê bikim îsot, em helbê me çandiye, me genim çandiye ev tişt miştanan e. Çawa rewşa zîraetê çawa ye? Wele rewş baş baş yanî baran çike rindtir were baştir bibe. Yanî tu dibê wê Îsal hêvî hene yanî? Wellahî hêvî hemê me spartî Xwedê gava Xwedê baranê bîne hemê çêbin. Çê nebî ê seqê hey wê çêbin ê edî jî li ser Xwedê dimîne wele. Erê baş e. Hûn zû de xelkê gund in? Wele em zû de ne erê ji kevn de ne. Gundê we ka çi di gundê we de heye mesela mirov dikare mesela gundê we çi tê naskirin? Wele gundê me bi zîraetê hemê bi zîraetê ye û him heywan hin pez heyî der hey tiştin û Kevn e gundê we kevn e? Gundê me kevn e. Hebû çiqas heye yanî? Wele ser sedsalê min. Wa. Erê gund mezin e. Yani kesayetê wilo navdar tê de hene? Yani kes nî mesela wilo bi nav û deng derketine dengbêjên, hunermendên, nivîskarên, tişt nî wilo Wele wele tiştekî wilo nan tune nîne tune bes gund yanî kevnare ye gund marûf e gund. Gund eşîrek milî ye marûf in. Nav yanî ev gund bi mala hewt tê naskirin. Erê. Erê. Tamam em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Bernameyê me ji xwe navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanê em xelatekê jî didin we. Tu jê re hazir î? Em tamam ê şiker. Ê tamam. Em ê vê pirsê. Nelson Mandela tu nas dikî? Serokê kîjan dewletê bû? Ê Mandela ê ê dewletê Efrîqî ye bes dev de em dewletê Efrîqî. Erê. Erê. Wilo hinkî bên bîra xwe. Wellahî ez bi dev nizam bes ez zanim Efrîqî dewle Efrîqî. Dewletek Efrîqî. Dewlek Efrîqî ye. Ê tamam. Ez ê çar bersiva bidim te. Tu jî yekê ji wa bineqî. Dibe? Bêj. Tefiqî. E tamam. Ya destpêkê Kamerûn, ya duwa Senegal, ya siya Kînya, ya çara Başûrê Efrîqya yanî Cunûb Efrîqya. Wela ez bê ez bê Senegal. Ya Cunûb Efrîqya Cunûb Efrîqya ez bê. Yekê ji wa bêje te do gotin. Yekê ji wa bêje. Wellahî ez bê ez bê Senegal min ye bilmî. Ez bê Senegal. Senegal. Cê bawerî. Wellahî ez. Go şaş bê. Go şaş bê jî şaş ben çi bikim. Û go rast bê. Go rast bê jî baş e. Xelata te. Şaş bê. Rê rê çi dibe. Cunûb Efrîqa bez min ye bilmî Cunûb Efrîqa. Xeya em ser Cunûb Efrîqa terkîz bikin. Cunûb Efrîqa xeya. Cunûb Efrîqa. Cunûb Efrîqa. Tamam xelas me sebitan. Belkî ya dî bê. Na na min ye bilmî Cunûb Efrîqa na hat Cunûb Efrîqa. hat bîra min tamam. Xelas. Ya dawî. A dawî. Tamam. Me got rast bê xelata te Ya sîdî tamam. Şaş tê xelatekê bidê me. Çê dibe. Bo ku çandiyê dike ama xiyarkê çikî bide. Çê dibe wele em cahizin em cahizin. Ê tamam baş e. Distê te sax bê. Ser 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 çava selam ya. Arabno roj baş. Roj baş. Roj baş. Çawa yî? Roj baş mamoste. Merhaba ji we re. Min çawa ne? Merhaba. Merhaba. Merhaba mamoste. Çawa yî tu baş î? Em bên cem kî ji we? Em bên cem te? Kam bên cem te? Merhaba ji te re. Ehlen wesehlen. Çawa yî? Elhamdulillah sağ ol. Em te nas bikin pêşî. Ronak Şêxmûs. Mamosteyê divê. Mamoste dibistana Çûlê. Te çi materyalê didî? Bi xwedê refa siyas didim yanî madê xwe kiştika. Rewşa xwendekara çi ye? Baş e. Jêhatî ne ne jêhatî? Na baş in. Em ne jêhatî bijî mêwan jêhatî bikin. Em ev karê we mamoste ne. Erê wala divê. Şê ser xwe mê bikin ev şeş sal teqrîben. Şeş sal karê mamosteyê dikê. Û xwendekar yanî zû digirin yan çawa ye? Ê bi xwedê hene jêhatî hene zû digirin jî û ê lawaz jî hene ê cibarî divê em wan bikin serkeftî. Ê baş e. Em hatin nava hema me te hilbijart. Em ê pirsekê ji te bikin. Tamam. Vegot mamosteyî jî gerek tu şaş nebî. İnşallah. Dibe? Ê tamam. Ji xwe navê bernama me pirsa me xelat awa ye. Em pirskê dikin. Ê got zanê em xelatekî jî diyarî didin wan. Got ger hazir be mê pirsa xwe ji te re bêje. Yalla ehle û sehle. Gim karibin mê bêjin cewaba te. Dikaribê nikaribê tê bêjî. İnşallah. Yanî tê bersivekê bidî. Şaş bê ya rast bê. Yalla inşallah. Pirsa me ev e. Nelson Mandela serokê kîjan welatî bû? Ê ez bê qey ê Efrîqya bû. Efrîqya. Cinûbê Efrîqya e. Cinûbê Efrîqya. Efrîqya bû. Yê kîjan e? Ê dikare ixtiyarata bidime? Ez xiyarata bidim te. Tamam. Kamerûn, Senegal, Kînya û Başûrê Efrîqya. Başûrê Efrîqya. Başûrê Efrîqya. Başûrê Efrîqya. Wekî şaş bê. Tê bawerî? Ez bawer im. Tu çi ser Nelson Mandela dizanî? Ez zanim ê berê bûn ê dîrokî bû. Wek yanî wek kesayetek sembola aştiyê hatiye naskirin. Ê selam bû. Erê. Ji bo me tê çi wateyê meselen li wek vê kesayetê? Ê mirov dikare li wek yanî nirxekî jê bigire. Zanim û sefîr selam bû jê re dibêjin li wê de ka bû li başûrê Efrîqya bû. Tu dibê başûrê Efrîqya. Efrîqya. Ya dawî. A dawî. Me çar dan te tu dibêje başûrê Efrîqya jî. Em firsata dawî bidin te. Kamera ya şaş ya rast. Ji me bêje bê filan. Hûn zan bê xelata xwe bidin te yan na. Ê na alîkariyê ji hevalê xwe nexwaz. Bela ew yanî Efrîqî bû cibarî wê ji Efrîqiya bi li wê de. Başûrê Efrîqî. Ya dawî. Em ê jî bimînin ser vê. Şaş bê ji xwe te şaş kir. Şaş bi şaş û rast bî jî tê Em ê xelatekê bidin te û ê tamam baş. Spasiya te dikim mamoste. Spas sağ Destê we sax be. Zarok no roj baş. Ka kî ji we bistirênê? Kî we bistirê? Kaç. Ka wer. Ka wer. Wer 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 pêşiya kamerê wer bere kamerê te bînê. Te bistirênê ji me re. Ka navê te çi ye? Jîndar. Navê te Jîndar e. Refa çendayî? Refa pênca. Refa pêncayî. Zanî strana bijî. Dengê te xweş e. Xweş. Û gona xweş bê. Sankê ji me bijî bê xelatekê bidin te. Tamam. Kuça me bar kir. Wez mame û lîwara û ne gazî û ne qêrî ne pîgal û hevala Wez mam bê xweda bê hakir û hevalê bê bex felek dest dûrê xistin ji wara. Koça me bar kir wez mame û lîwara û ne gazî û ne qêrî ne pîgal û hevala wez mam bê xweda bê hakur û hevalê bê bex felek dest dûrê xistin ji wara. Wey bijî ji te re. Çepkekê jê re bidin. Çepkekê. Wey bijî ji te re. Em xelatekê jî bidin te. Ser vî dengê te yê xweş. Tu jê hatî dibistanê de yan na? E. Gelekî jê hatî. Ne gelek. Ê? Çima ne gelekî? Çima ne gelek bê? Ê? Tamam em xelatekê bidin te. Merhaba ji te re. Ser çawa. Çawa yî? Sax be. Çawa ne? Sax bêm baş in. Em te nas bikin pêşî. Dilî Arsîno. Tu ji xelkê gund î? Ez ji gund bi xwe me. Te yanî ji berê ve xelkê gund in yan? Berê dir gund in e. Çawa jiyana gund xweş ya bajêr di nêrîna te de? Walla her yek nêrînek wî heye. Ême em gund bêtir diecibînin. Ê te nêrîna te çi ye? Gund xweştir e. Gund xweştir e. Hinek bê bajêr xweştir e. Hesab her yek û nêrîna wî. Yanî alî gundane jî dibêjin dibê dibê bajêr xweş e. Ê nema gund nema gundê berê ne. Xweşî çêbûye. Rehetî çêbûye ew kar û bi zehmetiya berê nemayî. Gundê we çûlê yanî ew aliyê xedemata wana de wilo xweş e. Bi hev re alîkar in, destek in. Rewşa yê civakî çawa ye? Hîn ew civatê wilo berê hene çi? Civak hene, ê mezin hene, baş in. Xitiyar ma xitiyarê wilo. Xitiyar hene elhemdulillah. Wan sawa heye. Wan heye. Çîroka dibêjin, safê xwe yê berê dibêjin. Erê, wan jî ji ber wê dibê xweş e. Xweş e. Erê, na erê ê ê bajêr jî hene dibêjin dixwazin werin gunda ew jî wilo. Erê her yek nerîna wî heye. Erê. Li te her tim li vir dimînî? Em li vir in. Hûn naçê bajêr de. Xwedê heta me bêm naçin bajêr. Yani heya ji te ber xwe bidê di gund de. Ber xwe bidin di gund de. Tu çi karî dikî? Xwedê karê malê zîraet e. Ev tu kar malê hanê. Ê tamam. Ji xwe bi rama me nadî pirsa me xelata waye em pirsa kê dikin ê got zanê em xelatekê didin wa. Em hatin rastî te hatin me got em ji te pirsin. Ya ser çawa. Tamam tu jê re hazir î? Hazir im. Tamam. Pirsa me ev e. Nelson Mandela serokê kîjan dewletê bû? Nelson Mandela ê Cunûbî Frîqiyayê. Cunûbî Frîqiya. He. Tu jê bawer î? Bawer im. Wa. Vir de wir de? Na ne vir de ne vir de. Belkî şaş bê. Yê wala şaş bi şaş bi rast bi rast. Tu jê bawer î? Jê bawer im. Ekîd e. Ekîd im. Şaş bê tê xelatê bidê me. Rast bê em ê xelatê bidin te. Tamam. Tamam. Em vir de tefiqîn. Tefiqîn. E tu çi ser Nelson Mandela dizanî? Cayza Selamê sendibû. Erê. Erê. Ji bilî wê. Ji bilî wî 15 sala di hepsê zindanê de bû. 15 sala yan bêhtir bû? Walla ez dibêm pazdehî bêhtir, pazdehî. Wa. He. Erê. Serokê kîjan dewletê bû? Ê Cunûbî Frîqê. Vir de wir de? Na, ne vir de na wir de. Belkî belkî şaş bê ha? Ê walla şaş bê. Em belkî nerînam de şaş bê. Na, ê me ez nerîna min di rastî ca tu zanim. Tu dê ewa. Ê tamam. Em ê jî bimînin ser vê. Ê tamam. Me got heke rast be em ê xelatê bidin. Te şaş be ji xwe Em ê xelatê bidin. Tu xelatê bidin. Em hatin gundê we xelatê girtin. Hûn berxekî din me, hûn mirîşkekê din me. Çi bixwaze bê minete. Ê tamam baş e. Destê te sax be, spasiya te dikim. Ser çawa ya li ser sax be. Merheba. Merheba ji te re. Çawa yî? Baş î? Em te nas bikin. Navê min Mehmûd. Ji gundê Çûlê. Ji gundê Çûlê. Xelkê wî kevn î. Ka hinek ji me re behsa Çûlê bike. Çûlê gundekî kevn e, dikaribê bi Amûdê re hatiye avakirin. Yanî ser sedsalî re yî. Berê bavê min digot yanî ev minteqa ti gund ma gund tune bûn. Ille gundek va li vir heye ê Êzdiya ye, navê Merkebê ye. Yanî bi Amûdê re hatiye avakirin. Gelekî kevn e. Eh. Navê çima bûye Çûlê? Ê bi xwedê hinek dibê nû berê yanî tu gund li vir tune bû navê kirin Çûlê, Çol yanî. Û hinek jî dibê eyamê Fransa hatiye nû kirine Çûlî. Cûlî bi mana çi yanî cemîl, xweşik yanî. Eh. Yanî dibê gorî wê ew navê kirine. Ê em bi debt nizanin yanî. Eh. Wekî dî gund bi çi tê naskirin bêhtirî xwe? Wek çi yanî? Yanî meselen gundên hene meselen te dît tê de meselen şûnwar hene asar hene gundên hene zîraeta wê heye. Na li vê de ti asar li cem me tune ne. Gund li îtîmada wan li ser zîraetê ye û li ser heywana ye, li ser pes. Ne te behsa kevnbûna gund kir. Ev kevn yan girê moza? Ê walla girê moza gelkî kevn ew jî. Kevn e. Ew asar lê hene cê asara ye. Erê. Jiyana gund çawa ye gundî? Xwedê yanî çûn û hatin di nav me de heye, civat hene meselen em li hev dûr û dinên gund gelekî xweş yanî. Em gund yanî di ser beled re digirin. Ê xelkê bajêr dihezin gunda bê. Ê walla anha gelek ji bajar hene merivê me hene tên gund yanî. Ji ber yanî çûn û hatina wê eleqatê îctîmaî gelkî xurt in wensa wê bêtir yanî. Em pirsekê ji te dikin. Bernameyê me ji xwe navê pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku bersivê dizanê û xelatekê jî didin. Kerem bike. Tu jê re hazir î? Eh, kerem bike. Min aga min zanibin em ê wek dê cewaba we bidin we. Em zanibin. Rast bê em ê xelatê bidin. Erê em zanibin. Ji xwe şaş e. Belkî em xelatê Tamam. Em zanibin em ê cewabê bidin. Tamam. Pirsa me ev e. Nelson Mandela serokê kîjan dewletê bû? Nelson Mandela serokê Cinûbî Efrîqyayî. 25 salan hepsê dima. Ji ber rabû diddê zilmê. Ewî wekhevî dixwest edalet. Te nas kir? Eh. 25 salan hepsê dima, dûre bû serokê wê. Bû serokê ku dê? Bû serokê Cinûbî Efrîqya, yanî Başûrê Efrîqya. Başûrê Efrîqya. Ew jî yanî dîroka wî jî nefsa dîroka me Kurday. Erê. Eh. Ew jî li dijî serokê Lazim her kesê Kurd lazim nas bike. Te got serokê kîjan dewletê bû? Başûrê Cinûbî Efrîqya. Cinûbî Efrîqya em dibêjin. Başûr. Tu jê bawer î yan? Eh miteekked im jê. Ez mutela em li ser. Belkî şaş bê? Na ez gelkî mutela em li ser. E tamam abi rast em bê xelatekî bikin. Wallahi Şaş xwe em bê xelatekî ji te bisên. Em ê tişta bisên em jî nizanin. Wesalen çi dixwazin em hazir in. Wey tu sax bê te hebê. Distê te sax bê spasiya te dikim. Wesalen selametê. Belê bersiva te rast bû. Başûrê Efrîqa ye û ji bo wê em vê xelatê din te li te pîroz bê. Çekî dibêje dawiyê de. Sax be ser serê me hûn hatin ahlen û sahlen ser çava ya ahlen û sahlen. Û em kêfxweş bin hatin cem we em xatirê xwe ji we dixwazin ha. Xatirê we. Xatirê we. Xatirê we. Te baş bi te bersiva xwe guhart yanî Başûrê Efrîqya bû. Xelata te jî ev e, ev pirtûka em didin te. Dawî de çikî dibêjê? Tamam saeta we xweş e, em spasiya we dikin, spasiya hevalê we kişa dikin û serkeftin ji we. Em jî spasiya te dikin û qewet bê ji te re û pîroz be te xelata me. Saeta we xweş e, em spasiya we dikin. Ser çavê. Oxir bê. Belê mamoste, bersiva te rast e. Nelson Mandela serokê Başûrê Efrîqya bû. Ji bo wê jî ev xelata me, ev pirtûk e bi zimanê kurdî ye. Em diyarî te dikin. Sax bi Rebbî saeta we tev da xweş û ehle û sehla. Û bi xatirê we em izna xwe dixwazin. Bi xatirê we mamoste. Bên xêr û xweşiyê de serkeftin ji we re. Bi xatirê we. Hemşire vê xelatê jî bidin te. Temam. Tê bixwînê, tê ji xwe û hevalê xwe re bixwînê bi zimanê kurdî ye ji bo tu bêtir jê hatî bê bera bê. Dela. Bay bi xatirê we. Dela. Belê rast e Dilyar te bersiva te rast bû. Başûrê Efrîqa ye û ev jî xelata me em xelata xwe din te. Tu bi ser ketî, tu bi ser tu bi ser neketiba min ê xelata xwe standiba. Erê. Tamam tişkî dî dibêje. De bi xatirê we min xêrê xweş û pîroz bê li te. Xatir. Tamam bersiva te rast bû. Serokê Başûrê Efrîqya bû. Ji bo wê jî ev xelata me, ev pirtûk e. Em te pîroz dikin. Tişkî dibêje dawî de. Saxiya we, spasiya we û hevalê we tev da dikim bernama we. Wey te saxê, te her hebê, destê te saxê. Bi xatirê te. Xatirê. Nelson Mandelayê ku 27 sal ji temenê xwe di zîndanê de ji bo parastina mafên mirovan qedandine, ev yek got, Welatekî ku tê de mafên mirovan tê binpêkirin, ez xelata wî navim. Nelson Mandela bi vê yekê dostaniya gelê Kurd kir û di sala 1997 de peyamekê ji gelê Kurd re dişînê. Di peyamê de vê dibêjê, Em dizanin bê tê çi wateyê dema ku hûn di welatê xwe de mezlûm bin. Em dizanin bê çiqasî ew dayik diêşê gava ku zarokê wê ji berê winda dikin. Em dizanin bê tê çi wateyê dema ku di welatê we de çand û nasnameya we tê binpêkirin. Em dizanin ku ev tişt hemê di Kurdistanê de ji aliyê dewleta Tirk ve derheqê gelê Kurd de pêk tên. Lewre jî ez ne wekî serdankarekî an jî mêvanekî vê yekê dibêjim. Ez xwe parçeyekî ji doza gelê Kurd dibînim û bi we re deng dikim. Nelson Mandela di dawiya peyama xwe de bi vê bi dawî dike, Bijî Serok Apo. Di vê xeleka xwe de me bal avêt ser vê kesayeta navdar û binirx ku di dîrokê de wekî sembola aştiyê hatiye naskirin û me kir mijara xeleka xwe. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.